Ev dem û hemû demê we xweş be temaşevanên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Dorbîn em li pêşberî we ne. Temaşevanên me bi destpêkirina şoreşa li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê û Rojava. Rojava TV jî wekî saziyeke çapemeniyê derket holê û dest bi kar û xebatên xwe kir ji bo derxistina dengê rastiya şoreşa Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê. Temaşevanên me Rojava TV di nava heşt salên destpêkirina karê xwe de dikarîbû bibe deng û reseniya gelên di Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê û bikaribe çand û reseniya wan derxîne pêş. Di vê xeleka xwe de em ê derkevin nava gel û saziyên çapemeniyê her wiha saziyên herêmê yê ku li Rojava TV temaşe dikin û em ê nerîna wan di derbarê weşana Rojava TV de bigirin li benda me bin. Merhaba ser. Serçava. Çawa ye? Sağ ol. Dest bikin talas bikin. Navê min Teyşîr ji bajarê Qamişlo. Baş e mamoste em îro di nava xeleke xwe ya bername Dorbîn de em balê dikişînin ser Rojava TV, weşana Rojava TV. Bernameyên ku Rojava TV pêşkêş dike hûn çawa lê dinerin, hûn çawa dibînin? Serî de em yanî em kêfa me gelekî ji qenata we tê. Saeta we teva xweş. Qenata Rojava gelekî bi xweş e. Bes bera exbarê exbara tê derdexe gelekî rastî yanî pê nakeve. Wekî din beramicê wela gelekî kêfa me rojê tê. Bera bibe yanî wek mesela bibe derma êşa êş û derdê milet nava civakê de yanî êşa civakê derxîne û bibe wek dengê civakê li ser asta wek bi şimal şer Sûriya ji bo û bera filma derxin û tiştê zaroka derxin yanî beramicê bineweyîn û her yanî her ewala tenwîa wê heye ji qenatê dibêtir ema am hom bera wek bibe dengê milet dengê civakê yanî cana wilo beramicê wê derdiketin Dihatin mesela qala mesela êşa milet ji aliyê aliyê her tiştî de qal dikirin. Îcar wilo piştê na diçûn navendê giştî bi wan re nîqaş dikirin wilo bê çiqa xweş bû yanî kêfa me ro gelekî jê tê. Baş e, tu bernameya me ya Dorbîn çawa dibîni? Bernameya Dorbîn ya herî ku derdikevin kolanan em êşa gel derdixînin. Tu vê bernameyê çawa dibîni? Yanî rastî kêfa me gelekî jî ji wilo tê. Yanî bêhna me ro derdixîn. Yanî em dibe carna em dirin malê bi zarokan digo ka bi ji wan digo filan saetê min ê wê bernamecekî derkeve wê wê derdê milet bêje. Em li ber diman erê wela saeta we xweş baş. Baş e, ji aliyê zarokan jî te daxwaza ino filamkarton ji bo zarokan jî di televîzyonê de derkevin. Baş e, di aliyê civakî de, di aliyê îctîmaî de, di aliyê seqafî wan de tu bername çawa dibînî? Di aliyê seqafî de yanî ji aliyê zaroka û seqafî de seqafî tiştek tune. Yanî wilo tişkî berçav mesela qala em bêjin ser tiştin wilo giran yekî ku milet nizanibe mesela em bêjin wilo kêm e. Lê ema di aliyê zaroka jî hevkî kêm bûnaye. Yanî bira bernamicê wa wilo neh bin wilo şewq bin wilo wilo bero bêkavê kengî derkeve kengî wê bê ya wilo xweş e. Baş e gelek spas. Serçava gelkî xwe alif sal. Merhaba ji te re. Hela û sela. Tu çawa yî? Baş im, sax im. Navê te çi? Navê min Mihemed. Ji bajarê Qamişlo çi karî dike? Ez wala mektebê çi wala mekteba Sîma. Baş e. Te li qenata Rojava temaşe dike. Bernamecê ku pêşkêş dike, weşana Rojava TV tu çawa dibîne? Lê baş e. Ji aliyê çi dixwazi xal? Yanî tu dixwazi çi bernamec li qenata Rojava zêde bibin, tu bixwazi lê binerî yanî zêde bala te çi dikişîne? Yanî wilo ser milet biştaxilên, ser çika milet, ser beled, wed'ê beled çawa ye. Evaya baş e di nav qenata Rojava de. Miyûla te zêde bi ser çi de ye? Tu ço xuya gotin insan kî riyadî ye? Wala ez. Zêde kêfa te çir tê te? Kêfa min ji tipêr tê. Tipêr tê. Tu dixwazî ku bernamecên sporê yê riyada zêde di televîzyonê de temaşe bike? Ez dixwazim ber carên ber mubara dimînim ber tipê mubara Berşelona Riyal wana. Ê bo li aliyê riyada xweş e gelkî xweş wan sayê heye. Tu dixwazî exbarên ser riyada jî nas bikin? Baş e destê te sax be. Sax be li ser serê min. Merhaba ji te re. Merhaba tu çawa? Tu çawa yî? Ez baş im sax bim baş. Sax bî spas dikim. Em te nas bikin dest pê. Ez Nur Hesen im. Baş e, di nava vê xeleka xwe ya bernameyê de em balê dikişînin ser weşana Rojava TV. Bernameyên ku Rojava TV diweşîne, bernameyên civakî ne, çandî ne, zanistî ne, bernameyên zarokan in. Meselen wekî temaşevanên Rojava TV, hûn li weşana Rojava TV çawa dinêrin di aliyê weşandina bernameyan? Rastî ku em bêjin Rojava TV em dişopênin rastî. Lê ya ku herê ku bernameyên em tê şopandin em lê mêze dikin ew bernameyê dayikeke ku diçê gunda jiyana dayika ye ez bawer im navê wê ne û her dayikek jî behsa jiyana gund dike. Rastî ev bername gelekî xweş e û tê şopandin. Yanî ê min jî ku ez vê bernameyê dişopênim ji ber dayikekî bi temen e û diçê gunda ku Civatna dirûnê ku hemî temen mezin in behsa qala wî gundî dikin jê re. Ez wî bernameyê dişopênim û ez rastî dibêjim bernameyê Rojava gelek bernameyên wan hene gelek tên şopandin. Yanî hem yê zaroka ye, hem yê çandê ye, hem yê jiyana dayika ye yanî gelek bername hene beş beş in û rastî têne şopandin û ez wa baş dibînim. Baş e, heger biryar destê te de be ku tu tiştekî di Rojava TV de biguherî, tu çi dixwazî di guhertinên di Rojava TV de çêbikî? Rastî bêjim yanî ev Rojava TV bernameyê wan gelek in û yanî ez dibêjim yanî çawa bêjim mesela bernameyê zaroka gotî meselen her qismek jî bernameyê wan cuda ne yanî ev Rojava TV gelekî cihê xwe di bernameya de girtiye yanî gelek bernameyê wê hene û heq didê û tê şopandin xweş e yanî ne ku mesela ez bêjim guhertin na ji ber çawa bêjim gelekî xweş e gelek temaşeyê wê hene yanî wilo. Baş e yanî me ev da alîkî pirsgirêkên ku tu di Rojava TV de dibîne tu dixwaz ew pirsgirêk werin rakirin çi ne? Meselen her bernameyek tu lê temaşe dike kêmanî hene na ew bernamana dagirtî ne an jî kêmaniyên wan hene tu çawa vê dibînî? Na ez ji kêmaniyê wan nabînim rastî. Belkî kêmaniyê wan hem dibînin wek lê ê ser bisekinin ji ber ku cara destpêkê ye weşaneke nihe. Lê ez nabînim ku pirsgirêk hene rastî. Her bernameyek cihê xwe digirê, dagirtiye, tên şopandin. Gelek spas bo te. Spas xweş. Merhaba ji te re. Merheba Sirco. Tu çawa yî? Wey tu sax bî. Baş e, tu li Rojava TV dimezînî? A. Baş e, di nava vê xeleka xwe de em dadikevin nava hem gel hem endamên saziyên ku li Rojava TV temaşe dikin. Hûn bernameyên Rojava TV çawa dibînin ê ku tê weşandin? Niha weke şexsê min de bi rastî ez temaşe dikim bernamecê we. Taybet jî bernamecê zaroka. Yê musabeqata ev ji xelkê Rojava bi rastî gelekî gelekî giring e. Tiştekî xweş e jî yanî bi rastî em spasiya bernamayê we jî dikin ku van bernamija pêşkêş dikin ji zaroka re. Yanî bi taybet ji bo dayika baş e ev ku zarok li ber televîzyonê rûnên. Hem li van bernamicên zaroktiyê ku pêşbirk bin, bernamicên ku meselen zarokan fêrî xwendin, nivîsê, zanistê dikin. Ez em vê dibêjin yanî em bi rastî ji dayika gelekî jî muhim e. Bernamij bernamicekî ku zarok jê fêde bikin yanî jê fêr bigirin em tenê wek zimanê kurdî xwe fêrî meselen çanda xwe bikin, zimanê xwe bikin. Ne em em herin meselen mijarekî dî bê ew zarok pê xira bibê yan ew bibê. Bi rastî ji zaroka re giring e gelekî ev bername. Yanî dîsakî jî ez bêjim ez we spas dikim ji bo wî bernameyê we. Yanî ku derfetê we hebin jî yanî tiştne ji wilo tetwîrtir jî çêbibin û ku hûn ew bikin wê baş bê. Baş e, heger di di nerîna te de be tu dixwazî çi li Rojava TV zêde bike? Di aliyê bernameya de be, di aliyê aliyê weşanê de be. Yanî bi rastî wek zarok ez yanî ew dikim inu gelek musabeqat zarokan çêbibin. Bernamijine hebin ku wilo zêde zêde zarok jê fêr bikin û sûd jê bigirin. Yanî ew zarok çaro dî derkevê ku miho ji wî zarokê serbilind bê diriya wê bernamicê de. Gelek spas bo te. Gelek spas bo te jî ser çav. Merhaba ji te re. Merhaba. Dest pê kin te nas bikin. Lava Ibrahim rojnamevan Nefel Produksiyon. Baş e, hûn li Rojava TV temaşe dikin û şana wê, pêşkêşkirina bernameyên wê. Hûn çawa dibînin weşana Rojava TV di aliyê bernameyan de? Belê ji xwe Rojava TV ew jî yek ji qenalên me nî sereke ku hema di şoreşa Rojava de Ew jî dikarî wek qenatên dîtir ên li herêmê di gelek qonaxa de him bibe bersiv him jî sûretê ew ê ku li ser rastî jî Rojavayê Kurdistanê temsîl bike. Bi pêşkêşkirina bernameyên cûr bi cûr eger siyasî be, eger civakî be, eger çandî be dikarîbû ew rastî jî herêma Rojavayê Kurdistanê bi her yanî em bêjin bi her bajarê xwe, bi çanda her bajarê xwe, bi çanda her pêkhateyekî temsîl bike, him bi weşana zimanê kurdî erebî, yanî heta astekê him di aliyê rêxistinkirina bernameyan de, di aliyê pêşkêşkirina bernameyan de û mijarên ku em bêjin dikeve rojeva vê qenalê, dikarîbû heta astekê baş wê gavê bavêje û pêşkêşiyekî baş jî bike. Baş e, yanî hûn dema hûn bernameyan dinerin, ew bername dagirtî ne an jî pirsgirêkên wê hene. Ew pirsgirêk çi bin? Yanî egerek pirsgirêk hebin, ew pirsgirêkana çi ne û çawa mirov dikare çareser bike? Helbet yanî xebatê ragihandinê an jî xebatê çapemeniya azad ne xebatekî hêsan e ku her tim em bêjin jî 100% êdî hatî dagirtin an jî helbet her weşanek jî kurt û kêmasiyê xwe jî henin. Di bernameyên Rojava TV jî rixmî ku ew qase dagirtin jî heye di aliyê bernameya de di aliyê fikrî de jî dagirtinek heye wek naverok jî dagirtinekî baş heta astekê em dikarin bêjin heye lê li kêlek vê jî helbet kêmasî û kurtasiyê xwe jî henin. Bi taybet ji ber ku qenalekî bêtirî xwe bi gel eleqedar dibe bi pirsgirêkên gel û çawaniya çareseriya van pirsgirêkan ji ber ku yekser di navbera rêveberiya xweser de û gel de muxatab di wê navberê de gerek hîn zêdetir êş û azar pêşinyarên ku ev gel rastî jî ji bo rêveberiya xweser an jî ji bo pêşxistina herêma xwe zêdetir ew pirsgirêkê ku îro gel jiyan dike di herêmê de herî zêde ew pirsgirêkana li ser vê weşanê werin pêşkêşkirin pêşkêşkirin û Li kêlek wê çareserî jî were pêşxistin, ne tenê em bêjin di asta pirsgirêka anîna ser ziman. Bawer im çend bername bi vî rengî jî derketin lê hîn zêdetir. Her wiha gelek pêkhateyên dîtir li herêmê henin. Em rastî jî bikaribin di her weşanê xwe de ne tenê ji bo Rojava belkî ji bo her qenalê din jî derbasdar be. Ew pêkhateyên dîtir ê ku li herêmê dijîn em temsîla wan jî bikin, temsîla pêkhateyên dîtir jî bikin. Ji ber ku yanî her pêkhate belkî îro ro ew jî zehmetê xwe hebin, ew jî çandek xwe hebin. Bera ev qenalê me temsîla rastî jî ew projeya Netewa Demokratîk ya ku li herêmê pêş ketiye, em di weşanê xwe jî temsîla wê projeyê jî bêtir bikin. Baş e, eger biryar destê te de be ku tu guhertinê çêbike, tê çi di Rojava TV de biguhere? Ji aliyê bernama de? Ji aliyê bernameya de, ji aliyê weşanê de jî dibe. Ji aliyê weşanê de rastî gelek kes em bijin hîn di Rojavayê Kurdistanê de nin. Hîn wan me wan nebîstî me nikarî bi xwe bigiyandana wan. Eger kesayetên navdar bin di aliyê çandî de bêtir meselen kesayetên navdar henin di aliyê pisporên siyasî di nava civakê de navdar henin. Di her weşanê me de em her rûyên meselen ew rûyên ku em herî zêde wan dibînin her dubare dibin ew rûyana. Belkî min xwe yanî tişta ku destê min de min bikariya biguherandana ew însiyatîf hemana ku min xwe bikaribiya bigandana her beşê civakê, her kesê civakê û rastî jî wekî ku min destpêkê jî got ji ber em her tim dibêjin ragihandin deng û rengê vî gelî ye. Rastî min bikaribe ew guhertina han di Rojava TV jî çêkirana ku me çawa êş û azarên vî gelî îro îhtiyacê wan. Di esas de pêdiviyên wan bi cî bianiyana ne tenê em bêjin rast îro erkê rêveberiya xweserê jî erkê wekî şaredariyayê jî erkê saziyan jî lê em vê jî bibîn ku erkê herî sereke jî ê ragihandinê yenî me ênî bikarîbana belkî ew tiştaya di Rojava TV de bida guhertin ku ew însiyatîfayê hebana hinek tiştê pirsgirêkê di nava civakê de jî di riya weşana xwe de çareser kiribana. Gelek spas bo te. Her hebin spas xweş. Merhaba ji te re. Merhaba. Çawa yî? Başin spas hûn çawa ne? Spas dest bikim te nas bikim. Nesma Elias, ragihana Desteya Çandî ya li Herêma Cizîrê. Baş e. Tu televîzyona Rojava temaşe dikî? A temaşe dikim bes eglebî yani em ser mewaqia tewasil ictimaî. Baş e. Tiştê ku Rojava TV diweşîne hûn çawa lê dinêrin? Xwedê heta astekî yanî baş e. Yanî helbet wê ji berê baştir bê. Ji xwe yanî gorî ez dibînim hûn bernameyê çandî ê siyasî bi giştî hûn yanî bernameyê mixtelif jî hene gelekî xweş in yanî ev nuqtakî baş e. Bes helbet piçkî lawazî wê hebe yanî rastî jî yanî ji ber Ji aliyê em bêjin pêşkêşvana wa de yanî ez bêjim ku asta xwe xurttir bikin, xwe bêtir xwe pêş bixin wê baştir bê. Tenê wilo. Baş e. Tu kêmaniyê di nava bernameyan de dibînî, di nava weşanê de dibînî. Heger tu kêmanî hebin ew kêmanî çawa mirov dikare çareser bike? Ana ez dibêjim yanî em di aliyê teknîkî de Piçkî xwe xurttir bikin baştir e bi qenalê me bi şekil am jî yanî ê kurdî. Meselen em dikarin yanî ji aliyê teknîkê ve teknîkê baştir bênin. Ji aliyê gelek tişta ve meselen ji aliyê meselen ez niza gorî ez dibînim qenatê me bi şekil am got bes mubaşer çê dikin gelkî yanî di qetayê sifir e. Ez bînim ev jî ez nabînim ev ji qenatê ez bînim ev ji şebeke arsê re rastî. Ev jî bi rastî lawaziyek e yanî gereka çareseriyek were danîn. Me baş e, eger tu bixwazî tiştekî di Rojava TV de biguherî, tu çi dixwazî biguherî? Tu çi dixwazî lê zêde bikî? Nizanim tişkî min hede tune bi sûlo em bêtirî xwe wek Rojava te dît qenata Rojava TV yanî em bêtirî xwe di nav civakê de bigerin yanî em bêtirî xwe nêzî civakê bin ez bînim ê baştir bê yanî. Gelek spas bo te. Spas xweş. Merhaba ji te re. Ser çawa. Tu çawa yî? Sax bi spas. Hûn çawa ne? Sax bi spas kim. Rêzdar Sumeya ji xwe hûn Yanî hûn girêdayî Tevgera Mezopotamya Çand û Hunerê ne. Me dixwest em nerîna we jî di weşana Rojava TV de bigirin. Di aliyê beşên hunerê de, di aliyên bernameyên çandî, civakî de. Hûn çawa lê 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 temaşe dikin? Di serî de em xêrhatina we dikin ku niha hûn jî wek çawa em bêjin em kêfxweş in ku dema weşanê nuh di televîzyonê me çêdibe hûn wek nerînê me jî digirin dest. Bi rastî jî yanî em çiqa bêjin ji bo televîzyonê me yanî em yanî kêm zêde em kêfxweş in jî ji ber niha ser asta Rojava û televîzyona me Rojava berê çiqa kêm zêde belkî hinekî kêmanî di milê em bêjin televîzyonê me de bû ew tişt hebûn ana êdî ne televîzyonek tenê ye em bêjin 3 4 5 televîzyonê me çêbûne. Em bêjin taybet ji bo Rojava TV yanî em bêjin berî û niha helbet Nûbûnek tê çêbûye, pêşketinek tê çêbûye. Yanî çiqas dema xwe tê tu nû çêdikî nekî tê zor û zehmetî bikişînî. Bi taybet ji bo me ê ragihandinê, ji bo her çawa em bêjin beş beşê wê heyî zehmetî tê de hene û ji xwe her wiha jî em bêjin ragihandin û çand û huner girêdayî hev. Ji bo wê jî gerek hinekî bêtir mere li ser programa û nirxandinek hebe bi taybet çandî hunerî. Yanî yê me din em meselen belkî kêm zêde em çiqa bêjin wek min got yani hinek kêmanî wê hebin. Ji ber hinekî evê ê ê me pêşkêşvan nûn in yanî saeta an xweş bi yanî gorî ciwan in riwê nûn ew baş e pêşketineke ama gerek gor wê jî me re hîn bêtir bi taybet ji bo çandê ji bo hunerê. Hinek program em bêjin wek niha civak tim çavê wê li ragihandina me yî. Mesela em bêje taybet televîzyonê ê ku niha di Rojava li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî çi erebî bi, çi kurdî bi, çi siryan bi, çi ermen bi, çi aşûr bi ji xwe yanî em spasiya we dikin ku niha bi taybet ji bo Rojava TV her beşê wê niha hene. Pêkhat hene. Yanî belkî zêde belkî hinekî mijûlkirin me zêde temaşe nedikir ama ana Siryan û ew dema behsa çand û hunera xwe dike, çanda xwe, adet û teqalîdê xwe dike yanî pir ciyê kêfxweşiyê ye ama hîn bêtir gerek me re rolê bide ser van tişta. Ji xwe her wiha jî yanî çan bêjin ji xwe ji me jî tê xwestin yanî ew jî cê rexnê gerek hinek bêtir em em alîkar bin ji bo me yî televîzyona Rojava. Yanî çawa niha civak tim bêtir li muzîkê guhdar dike. Em kêm zêde çiqa bijî muzîkê ama ça bi çi rengî em bihêlin guhdar bikin. Niha tu dibînin şahiya de hema dibêjin bera em govendê bikin. Ji ber çima ew jî kêmaniyê me yî ku me hîn gelê xwe fêrî van tiştan nekirî. Em bi riya konserta, bernamcê televîzyonê ê bi taybet ev stranê me yî ê him em bêjin êşa gelê me, êşa welatê me, kêfxweşiya wan. Me re hinekî bêtir çanda guhar yanî guha yanî me re însan bêl guhdar ke. Ne ji bo hema bes em lîstokekê bikin û em xelas kin. Em bêjin muzîk ji ku hatiye, dengbêjî yanî em bi dengbêjiyê bav û kalê xwe rabûne. Mesela niha hinek dengbêjî me hene, Şakiro ne, Meryem Xan in, em bêjin Eyşê Şan û û zêde jî. Yani hinekî em em çawa bernamecekî bi taybet ji bo van ê xwe ê ê ê ê me ê ê kem em çêbikin. Ji xwe ku dema em vê çêdikin em nabêjin ji ber ku niha ciwanê me di metirsiyekî de in. Em hinekî van ciwanana Êdî ji vê klasîk û tiştê erebêsk wan hinekî wan dûr bixînin. Ji xwe dîsa jî min got yanî ev jî ji me tê xwestin di milê çandî, li milê hunerî de, civakî de. Yanî televîzyon eynika civakê ye, her tiştê civakê derdixin û bi rastî jî saeta ew xweş bû yanî hûn kêmaniyê naxênê. Bêtir sal bi sal bêtir guhertin dikevê. Niha mijarê siyasî jî hene, civakî jî hene. Em bêjin hunerî, çandî mesela ev ya hinekî bêtir. Çima em dibên giringiyê ser çand û hunerê? Ji ber huner rêka her tiştî vedike. Huner yanî em bêjin ew jî em bêjin eynka civakê xwe tê dibînin. Belkî bi rêka şanoyekê tu dikare xwe bigihîn her kesî. Di rêka stranekê tu dikare xwe bigihîn her kesî. Ji bo wê jî gerek mere bêtir giringiyê bide van tişta. Yanî em jî mê em çiqas ji ser milê me bijî yanî em çi ji me bê xwestin jî em ê alîkar bin ama dîsa jî serkeftin ji bo xebatê we. Gelek spas bo te. Sax bi spas. Merhaba ji te re. Ser çavan. Tu çawa yî? Wî tu sax be, ser çavan. Îro di nava xeleka xwe ya bernameya Dûrbîn de em balê dikişînin li ser weşana Rojava TV. Yanî di çend nava salên şoreşê de Rojava TV bi bernameyên xwe, bi weşana xwe dikarîbû heta astekê bibe dengê gel. Hûn çawa li weşana Rojava TV dinerin di aliyê bernameyan de? Belê gelek spas. Ji xwe tê di weşana Rojava TV ez bi qey dengê gel a. Dê pêhtirê wê nake di nava gel de hezkirinê wê nake hena. Ew hezkirin jî ji ber nêzîkê gel e ew hezkirin bêhtir li pêş e. Em dixwazin ku hê bêhtir karekî xurtir bike ji ber hezkirina wê hezkirina gel ji Rojava TV heye û bi hemû zimana jî tevlîbûnekî baş tê de heye. Lê hema hêvî me ku em bêjin ku hê bêhtir pisporî bêhtir pêş bikeve. Di aliyê civakê de gelek wek dibêje hûrayiyê wê hene, ziraviyê di nava civakê de hene. Rojava karibê xwe tevlî ve ziraviya bike ji ber jiyanî bê, ji ber heger ku jiyanî bê bêhtir gel pê ve tê girêdan. Û di aliyê xeberê de jî hê bêhtir hinekî xurtir be ji ber ku Tu niha vî di vî heyamî taybet tu niha tu dibînê di aliyê sosyal medya de telefon hene ew hene piçikî dewra televîzyonê piçikî qe kêm bûye. Ema wexta ku heger bernamcî herî xurt bin gera wê hê bêhtir xurtir bê xeberê nû bin ne xeberê ku agahiyên ku berî du roja derketibê dîsa vegerînê yanî dixwe xwe sexmen û çawa û karibê. Berî ku xeber derkeve, xeber derkeve gel ji Rojava bêhtir bibihîze. Eger gel ji Rojava bihîst wê bêhtirê weke dibêje temaşevanê bêhtir bibin, wê erkê xwe bêhtir pêk bêne. Lê em heger xeberekî ku piştî du roja derket bêjinoka Rojava herê Bêje yanî ew encama wê namêne, ew guhdarkirina wê namêne. Ji ber li beramberî wê na enternet zûtir zûtir erkê xwe dimeşêne. Di vê alî de Rojava jî em di nava taybet xelkê me yê Rojava de cihekî xwe girtiya. Em hêvî ne ku hê bêhtir bernamê taybet taybet bêhtirê neke der taybet aliyê dîrokî de. Naskirina me ji coxrafya Kurdistanê û Sûriyê bi giştî ji ber teyî di Rojava jî weke dibêje Bakur Rojhilatî Sûriye weke dibêje erkê xwe dimeşêne. Em hêvî ne ku karibê Rojava di vî alî de di aliyê hunerî de hinekî gelekî bidê pêş, di aliyê civakî de gelekî bidê pêş. Heta di aliyê kesayetê, kesayetê ku Di dîrokê de çi kirî ew şexsî jî werina pêş de weke dibêjî werina naskirin. Ji ber civak hej va tişta dike, hej karê dîrokê dike, nasnama xwe nas dike, di aliyê ziman de hinekî gava bavêje. Ji ber gel jî taybet gelê Kurd hêviyê wa ew e ku zimanekî saxlem guhdar bike. Ya di do hinekî xwe ji îtarê Rojava tenê jî derxe yanî Bakurê Kurdistanê, Başûr, Rojhilat. Ji ber heger ku tu van çîrokên wan, van destanê wan, van di aliyê coğrafya wê de, di aliyê cihên dîrokî pê were naskirin, bêhtir temaşevanê me wek Rojava wê hestê wan hebe, wê xwestekê wan hebin, wê weke dibêje lêkolînê wan hebin ku naskirina wan ji van mijara çêbibe. Ez dibêjim ku di vir de hinekî hê bêhtir xwe kûr bike, wê temaşevanê wê zêdetir bin, wê xwedî derketin Rojava bi derkevin. Gelek spas bo. Belê temaşevanên bernameya Dorbîn, temaşevanên Rojava TV ev gerra me di nava xelkên bajarê Qamişlo û saziyên herêmê de bûn çi kesên ku li Rojava TV temaşe dikin. Me nerîna wî derbarê weşana Rojava TV de girt. Gelek nerîn, gelek pêşinyarên temaşevanên me yên Rojava TV hebûn ku êdî di weşana nû de hem di milê bernameyan û di milê weşanê de jî guhertin çêbibin. Me nerînê wan girtin, em ê van nerînan jî bigihîjînin rêveberiya Rojava TV. Temaşevanên me li vê derê xeleka me bi dawî bû, heta xelekekê din bimîn di nava xêr û xweşiyê de.